Piştî êrişa çekdarên PYD li ser malekê li gundekî Girkelekê şandeke rêxistina Girkelekê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi serokatiya endamê Polîtbîroya Pedekesê Neşet Zaza îro demijmêr dehê sibehê seredana mala Hemrîn Ramadan endama Komîteya Şaxî ya heman partiyê li gundê Kortepan yê girêdayî bi bajarokê Girkelekê yê Rojavayê Kurdistanê kirin. Ez dibêjim hemokî partî berdewam ser kar û xebata xwe çi derbarê gotî hewî derbarê pêkayîna mafê Miletê Kurd û Kurdistanê Sûriyê de qet rokê roja min nerawestin derbarên vakiriya nehaneke berî wê neke rejîma Sûriyê bi hemî helwestê xwe kar û xebat dikir got tevgera siyasî hundirê Kurdistana Sûriyê de têk bibe lê ez dibêjim ew tevgera haneke ser kar û xebata xwe me heta wekî roja îro û nerawesta da mafê Miletê Kurd biçespînî hundirê Kurdistan Sûriyê de. Çekdarên PYD roja sêşemê bi du dewriyan û zêdetirî 13 otobîlan êrişî mala Hemrîn Ramadan endama Komîteya Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gundê Kortepan yê girêdayî bi bajarokê Girkelekê vekirin. Ku tenê du keç û bavê wan yê temen mezin li wê malê dimînin. ميليشيات PYD برياد روجا هجومي مالا مكرن بشكلكي هوفانا جواتا كما اعتيادي بو جواتا مخلاص ببو مخابن مجال ندانا مسر هيتارا هجومي مكن تدوقي ام داعشن ارهابي دمالي دهنا ام كتشك تنيبون ازو خوها خبون وبعضي من جام تنيبون كدنا هندرو دا داري مالي الخو مفتكرن ما سر خوفا قلوباندن غراتا بلي هفكرن موبايلين برن كرتام نازاكيرا برن ما تقول سبب شي سبب هجومي سبب نجمر ديار نتكرن مرنا تشتغلين اشتغالي وقوتي جی برسبا خدا و اسلامی گوند و کچکی گوند و حوالی محمد تقصیر نکر. ددما کو او گروپا چکدار êrişî mala Hemrîn kirin mala wê pişkinîn kirin û hemû kel û pelên di nava malê de ji hev xistin û mobayl û kertên mîmorî yê mobayl desteser kirin. Hûjbilî êrişkirina li ser mala Hemrîn Ramadan di heman rojê de demijmêr şeşê êvarî grupeke rûnûxumandî bi ser Partiya PYD ve bi otomobîleke girtî ji cûra van êrişî mala welatiyê bi navê İdrîs Zohrab li bajarokê Girkelekê kirin û ew beriv cihekî nenas ve birin û piştî rojekê ji girtinê ew serbest berdan. براستی جی جهه شرمزاریه دبو نسبتی ما وکا گند وکا ارهابکی وکا نخوشی که بسروی گندی دا آنین طرس و ارهاب کند لبی ملتی هنه دا اف هاتنا في ملتيك وبشجريا مكري براستي جي خورتبونا كديما كو ام السركاري خبر دوام ببن وام بيجن واجي كاري كرديتي وكسن كاري بلفيشيا ما بسكنيني كاري كرديتي بردواما كاري ربازا برزاني وبي باراستن بشف بي بروج بي د چوختي دنیای دبه و چوختي سالا دبه. Li gorî agahiyên arkê piştî koşandeke rêxistina Girkelekê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye seredana mala Hemrîn kirin bi demijmêr û nîvekê wate demijmêr 11 û nîvê sibehê grupeke çekdarên PYD careke din girtin ser mala Hemrîn ya li gundê Kortepan û bi xwedanên malê re vekolîn kirin derbarê kesên ku seredana wan kirin û sedemên wê seredanê her wiha mal jî pişkinîn kirin. Nalîn Hesen, Ark.